Guhdarên Hêvî FM dema we xweş be. Ez Haystan Mistefa Boremê di koşeya aşê zane û nezana de. Li ber gera aşê zane û nezana û çerxa demê gelek bûyer dibin. Çerxa demê tevna xwe li dar dixe û van bûyera dike çîrok ji bo tevaya nifşên bê sûdên jê wergirin. Çîroka min î îro. Ku carekê hebû bavek fesil bû ji karê xwe. Ku vegeriya malê bi hemû bêhêvîtî û bi êş di rê de ji xwe re difikire ka gelo ji niha û pê ve wê çawa nanê zarokê xwe bieminîne, wê çawa bike, wê bi ku dihere di van zirûfê zehmet de ku bi zehmetiyê karekî bibîne. Ew her vê êşê dikişîne û deriyê malê vekir. Mixabin çawa derî vekir Pîreka wî wek gelek pîrekê me yê civaka me di dest bi gilî û gazinê zarokê xwe kir. Vî zarokê te wilo kirî û vî zarokê te wilo kirî, vî wilo kirî, vî ev ziyan kirî, vî ev xerabî kiriye. Berî ki bavê wan bêhna xwe derxe, bêhna xwe berde û berî hinekî xwe rehet bike. Wê jî helbet ji kerba xwe û ji êşa xwe û ji zehmetiya xwe yê bi dirêjbûna rojê, lê mixabin ne di wextek munasib digo û ne bi şêweyek Uslûbek munasib got. Vî bavî çawa kir mixabin li dora xwe geriya dî hema ji kerba kerba êşa karê xwe darek li wir bû rahişt wî darî û li lingê lawkê xwe yê biçûk xist ê ku gelekî herekî û bi ziyan di malê de. Mixabin dîsa ew daraya nabê bi zimarek zingargirtî tê de bû û hay bav jê nebû. Vî lawkî bi ningê xwe girt û giriya û kir hawar, hew debar kir, rabû dê û bavî ew birin misteşfê, derman kirin û dîsa vegeriyan malê çend rojekî ev birînaya axivî û xerabtir bû. Dîsa ew birin misteşfê tehlîl jê re çêkirin, dîtin givayê Ew bi zimanê zingargirtî ê ku di wî de pîde bû, ê ku wî bavî pê li layê xwe xist, hişt ginigê vî kurî bibe gergerîne. Û diktora jêr got, Divê em nigê kurê te jêkin. Di vê kêlîkê de sedmek li dê û bav ket nayê wesifdan, lê qederek e û nikarin jê bazdin. Mixabin nigê vî kurkî hat jêkirin û bav hisiya ku wilo Rehê dilê wî qut bû di vê heyatê de. Rabû nizanî bi çi awayî wê ber dilê layê xwe bide û helbet çi bike jî vala ye û poşmaniya wî bêhidûd bû lê dîsa jî vala ye. Rabû çû ser textê kurê xwe û bi hawar û bi nalîn giriya û giriya got kurê min ka gelo divê ez çi bikim heta ez te biewdînim. Rabû Kurî destê xwe di ser serî yê bir, goyabo, Negirî, aciz neb, bi Xwedê ez nema ziyana dikim, lê ez tiştekî tenê ji te dixwazim, ez dixwazim tu wî nigê mî jêkirî li min vegerîni. Di vê kêlîkê de bav hew xwe girt, berê xwe da berenda misteşfê û di lehzak duhf de xwe avêt û xwe kuşt. Û helbet ev çîrok bi rastî çêbûye. Ev çîrok divê heta çiqasî gi hêviya me çiqas zehmetî bi me re çêbijî di vê heyatê de hêviya me qut nebe. Ji ber gi hêviya me qut bû û bêhna me teng bû ev encamê wilo em ê her û her bibînin di heyata xwe de. Guhdarê hêja heta çîrokek din bimînin di xweşiyê de dem baş.